Li Şamê jê derên meydanî dane diyarkirin got hêzên rejîmê taxa cober bi gaza klorê topbaran kirin û hate zanîn got hejmarek ji sivîlan û artêşa azad birîndar ketin. Her wiha çalakvanan dane diyarkirin got pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de rûdan. Hevdem pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li taxên Qabûn û Tişrîn jî derketin holê. Li gundewarê Hemsê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li bakurî bajarê Telbîsê qewimîn û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha hêzên rejîmê bajarên Telbîsê û Elholê û gundê Ez-Zeferaniyê bi topên hawnê topbarandin û hate diyarkirin got hejmarek sivîl birîndar ketin. Di haman demê de hêzên rejîmê taxa El-We'r bi topên tangê û avêştokê topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl bûn qurbanî. Li gundewarê Der'ayê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li bajarokê Etman rûdan û hate zanîn got bu artêşa azad bargihên rejîmê bi topên hawnê û çekên giran armanc kirin. Her wiha pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li bajarê Şêx Miskîn qewimîn. Di haman demê de hêzên rejîmê bajarokê Elgariyê û gundê Kehlê û Milêha bi topên tangê û mûşekan topbarandin û hate zanîn got hejmarek sivîl hatin kuştin û birîndar ketin. Li gundewarê Helebê çalakvanan dane diyarkirin got artêşa azad hejmarek ji xalên rejîmê li derdora bajarokê Xan Toman kontrol kirin. Piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re di haman demê de artêşa azad bersiva derbasbûna hêzên rejîmê li navçeya Menaşîr û Elbirêjdan. Hevdem artêşa azad xalên rejîmê li gundê Henderat bi topên hawnê armanc kirin.